Dem baş, Xwedê we pîroz bike. Gelek comment, tehlîq hatin li ser vîdeoyê berî vê min daxistî. Ez li ser logo axifîm, min pir dirêj jî nekir. Geleka got ku Mesîh ji ser xaçê rabû, çû ezmana, xaç boş ma. Lê min jî got, Mesîh ji nav miriya rabû çû ezmana. Pirtûka pîroz wisa ji me re dibêje, dibê, El-Mesîh qame min beyne el-emwat ila es-sema yani dibê Mesîh ji nav miriyan rabû çû ezmana. Mesîh hat xaçkirin, piştî mir li ser salîbê yek hebû navê wî Ramî bû, wî hat Mesîh rakir bir şiketê, ji ser selîbê vekir, kefen kir, der kir, wî gî ew kir însankî zengîn jî bî hewa. Paşê dû re em me dît roja sisiyê Mesîh rabû çû ezmana. Ji nav miriya rabû çû ezmana. Mire wanê di tirba de di erdê de û miletê din va jî yanî ew jî miribîn ê baweriyê xwe bi Mesîh hîn nekirine. Fe wisa bî mesele, mesele ne eno Mesîh ji ser selîbê wekî hinek hene pê difikirin eno eno Mesîh li sarûxê nişt û firî çû ezmên wek wanê lê dirin derin fedayê. Na weno kî bî Mesîh hat xaçkirin û roja sisê jî ji şiketê rabû çû ezman. Salê carekê rûk tê em pê difikirin eno weke hirû Mesîh hate xaçkirin. Em bi xwîna Mesîh difikirin. Pir tişt e yanî bi hezkirina Mesîh, hezkirina Xudan ji me re dayî ye yanî li ser xaçê. Paşê roja sê jî em dibînin Mesîh ji nav miriya, ji şiketê derke çû ezman. Û ev tişta jî yanî tiştekî gelek xweş e ji me re yanî em pir kêfxweş dibin em dibînin Mesîh em ji mirinê rakirin, gunehê di me gî ser me rakirin. Temam bû. Fa Mesîh ji ku derê rabû? Ji şiketê. Ji şiketê derket û rabû çû ezman. Ne ji ser selîbê hîna nemirî firî çû ya jî mir û çû firî çû. Na wisa ye. Şiket di ûrtê de ye, kitab me re dibe, Mesîh ji nav miriya rabû çû ezman. Nabe ino Mesîh ji ser xaçê firî ezmanê. Na, dibe ji nav miriya rabû çû ezman. Xaç yê Yahûdiyayê, Cûha ye. Ne ê me Kurda ye, ne yê Ereba ye, ne yê Siryan e, ne yê keskî, ê wan e. Eger yek pey yek em bibên kifriya bike, axaftinê pîs bi Xwedê re bike, xwe bike Xwedê wek Mesîh, ku ez Xwedê me û Xwedê di min de bi we re vê karî dike. Yanî ku ev tiştekî gelek giran e. Em nabînin ew laşa Mesîh, ew laşa Xwedê ye, belem dibên Ew ê bi derbasî Mesîh bi wa Xwedê ye. Yanî ê me niha rihê me rihê me ye. Em bimirin rih dare ba Xwedê ye. Ema ê Mesîh Xwedê bû. Ne rihê wekî me Xwedê bû tê de bû me re kar dikir. Ve Mesîh ji şiketê derket û rabû ezmana û royê qiyametê li Mesîh jî royê rabûna Mesîh li ezmana em dibînin. Sûretê şiketê li me dibîne. Kevirekî gilok e, dibe Mesîh hûda kir û jê derket û çû ezmana. Ne selîbî boş li me dimînin. Hev e. Û kenîsê de Ortodoks, Katolîk hevna jî em dibînin. Mesîh tim li ser selîb hêştine. Dibe hava Mesîh hate xaçkirin. Çima li eno gelek kes hene dibên eno Mesîh newatî xaçkirin wek Mislimana û edyanê din va dibê şubbîhe lehu der û wanakî Mesîh newatî selibkirin. Îtîfaq dikin, Mesîh nemirî û çû ezman, lê eman îtîfaq nakin, ne razî ne û Mesîh hatî xaçkirin. Fewêl û mê ez jî dibêm, Mesîh li ser selîbê dixe em hovol malê me li ku derê ye, Mesîh li ser selîbê bê xweştir e. Her carê ez selîb li ser rêkê dibînim, Mesîh li ser e, ez pê difikirim. Xwîna Mesîh, hezkirina Mesîh ji me re Ez bi xwe difikirim çi tişt min di jiyana xwe de kiriye û Mesîh jî hat xwîna xwe ji ber min ve rijand, 5 lître xwîn ji xwe rijand ji ber min ve wisa lê dinirim. Ev însanekî bawermend bi Mesîh wisa difikirê. Emo însanî ne bawermend bi Mesîh, ne mu'mîn bi Mesîh, ewa çi difikirê? Ez ser xwe dankim ne ser kesî. Dox ez diçim kinîsakê, Ez rû diniştim ji xwe re, min li dûr xwe dinirî, min selîb didît, Mesîh li ser e, min xaç didît, Mesîh li ser e. Ez difikirî min digot, çima ev însana li ser vê xaçê ye? Çima? Vî çi kiriye? Vî çi îş kiriye heta ev wisa bi dar xistine? Yanî tim pirs di mêjî min de kom dibîn, kom dibîn, heft kele dinirim pirs hîn çêdibin. Lê ema bes ez textekî bibînim, ez kê bime ev jî weke me Misliman e, wek wê ew ê çav. Ekê me hew jî wano kî ye û xelas tif mesele tune yanî ez pir pê nafikirim yanî ez ser rêkê jî bibînim porîk text e. Ez ke bim îşî boş e yanî texte yanî çi bes dixe bibînim însanek bi serxistine fe hezar sual ke di vir de çêbe zembî vî çi ya were selebkirin hanokî li ser vê xaçê nawa fe mantiqî ye mesela û hîn pir tiştnê din hene ez karim ji we re tê de hewl dim lê ez naxwazim pir vê vîdeo dirêj bibe erê wek wek min bare got kitab dibe û Mesîh hat selebkirin Û û ji nav miriya re bû çû ezmana. Ne li ser li ser selîbê bi Mesîh re gotin, Got eger tu layê Xwedê, tu Xwedê, tu kî ye, got dê xwe xilas ke. Got xwe xilas ke. Mesîh wa nekir. Lano hîn temam nebîye mesele. Ramî hat gende kefen kir, kirinê çi, şiketê û paşê jî zatenê rûyê sisiyê rabî çûye ezmên. Fe rûyê qiyamê li Mesîh, selîbî bûş li me namînin, çi li me dimînin? Şikatê, dibê o vê şikato bî, vê kevroyî de çû, Mesîh ro bî ezmên. Hev. Fe ne hemo kijan kinîseyê bî û xalis îza kinîsê încîliyê bî xalis û git ji dixurêye der cem gêndiyo. Her yek tefsîrek xwe heye, her yek fikrek xwe heye. Fe ê min ez vê tiştî dibînim bi çavo û vê tişta jî dêle em pê bifikirin û vê tişta jî û ji mizgîniyê Mesîh re pir xweş e. Hûrû tu Mesîh doxil ser dînê ser selîb û li dereke û yek lê binere Pir sual di vir de çêdibin bes doxê text tenê bê yekê bê evo çi ye yanî ez nizanim yekê di ber re here yanî bes doxê bibîne însanek pê ve eleqiye kê pê bifikirê fehême hedefî me jî milet xilas bibe û Mesîh jî got ez hatime manê we ez nehatime wîn xizmetî bikin got ez xizmeciyê we min ne wîn xizmeciyê min in Wanokî refd kir, nexwest û navno xizmetî wî kir. Hat xizmet milet kir, milet re hewl da rêkê rast, xwest û milet hîna û hîna rêkê rastiyê nas ke. Fe hev bê hedefî Mesîh, xwînê xwe ji ber me vo bidê, eger tu hûrê îman ke bi Mesîh û hat selibkirin, ez zanim jem te nehatî selibkirin, welakin tu îman ke Mesîh hat selibkirin, royê sê jî rabî ezmana, cehnem ji te re namîne. Fe îman ke mane te xilas be te kane dua bike ban Xwedê ke bi rêkê rast li pişê me bike bi min vê vîdeo bîstî û tu kane kitabê jî bixwîne em kanin gratîs belaş mecanen bitegînin fe tu çû hez dike tu kane wana bike û ez hazir me bi te re fe zor spas.